Wedayê duwelî hemûkî fêm kiriye. Û tiştê ku Tirka derdixist ji bo bixê bin mesleheta xwe de me ji xwe re bi kar tanî. Û heta ew tivingê ku çûn şewitandin û ewna ewna bi zanebûneke gelek mezin bû. Kafê wanakê hebûn heta pê hesahan heval û ewnakê û hemû umûrê xwe wanakê zebitandin seytara ser hemû menatiqa kirin. Ez ê vegerim şerê bi taybet. Hûn dibînin çi şerekî bi taybet dijî Îsraîl jî dileyzê. Û taybet jî di nav emnil am, em nabê emnil am, em jê re dibêjin emn daxilî ya wana û esayîşa wana jî hene. Û li hêviya furseta xwe ne, li hêviya fursetê ne ku tiştek çêbibe ew jî cihde kar bên û niha xwe dikine heva. Êvar baş xwişk û birayanê berêz ê derbasî layvê bûn. Baş e sextekar jî derketin yanî tehemûl nekirin heta ku ez dest pê bikim. Taban ez ê tiştekî bêjim gelekî muhim e. Em dikevine niha merheleke gelek gelek giring. Gelek tişt hene wê çêbin nêzîk de. Û hûn dibînin çiqasî şerê bi taybet bi kar tênin ev cemaetê çeta wan e. Taban ev şerê ku taybet yê ku bi kar tênin meyzê we dît çiqas xîtabat derketin ê hêcarî û ê vayê dîtirkê û hemû jî derew derketin û ne ew jî bû. Û heta muxaberat mîtê tirka çi dikir? Heta sefhene wehmî çê dikirin bi hezarê muşahedata weke ya Hicarî û wana û elemê ji wana kê Hicarî me we dît bîdayeta wêne kê lebekek çêbû gelekî lexbetek nondroyê Swêda çêbû. Ew jî hemû jî mesela bi şerê bi taybet e. Tirk gelekî bi mesela şerê bi taybet jê hatîne. Dewleteke umrê wê nakê sedsal e û dewleteke ti uqûbat û ewna serê nebûn û di hilfi NATO de bû. Û bi Ewropa gelekî kar dikir û bi Amerîka û xeyrî wêne fe ji ber wilo di mesela şerê bi taybet de gelekî gelekî jê hatiye. Di fetra ku çûyî de şeş heft mehê ku çûyînî we dît çilo şerê bi taybet bi kar anî dijî Beşar el Esed dijî Qesedê di Menbicê de. Ala fikra Menbicê de Ne ino wela xiyaneteke mezin hebû. Na şerê bi taybet çêkir, hinek jê xayîn jî hebûn di hundirê wênakê de û karîbû bi şerê taybet hinek ereba bikişênê. Karîbû hin bi şerê taybet hinek ereba jî bikişênê aliyê xwe. Fewedît ew xiyaneta wilo di Menbic de diyar bû gelekî. Û lebekeke gelek mezin çêkir. Nîzam be niha nû ketibû û heya kesekî jê nebû û gelek xeletî çêbûn heqîqeten jî. Û vayê dî Tirkiyê ehdafê wan nakê hebûn heta pê hesahan heval û ew nakê û hemû umûrê xwe wan nakê zebitandin seytara ser hemû menatiqa kirin. Ez ê vegerim şerê bi taybet. Hûn dibînin çi şerekî bi taybet Dijî Îsraîl jî dileyzê. Heta dijî Îsraîl hûn dibînin tesrîhatin derdikevin alel mustewel îlamî û cezîrê jî bi kar tênê û erebiyê jî bi xwe re kar tênê mîtê tirka û sefhatê xwe jî û ê çeta wa jî û hemûyî tesrîhatin ji Amerîka derdikevin û ew ne rast in. Tesrîhatin ji ji ser navê Îsraîlê derdikevin û ne rast in. Tesrîhatin derdikevin ser navê Tirka û ew jî ne rast in. Feşerê bi taybet gelekî şerekî muhim e. Û wê bi serê me werê wê bi kar bênin piştî fitra werê. Meyzêna bi mecmûeke xortî besît bo ev însanekî kurdî feqîr û keza wena me karîbû em 7-8 hezar însanê me yê kurd li Ewropa bidine hevdû û me kar kir dijî Çeta şerê taybet de di fitra Menbicê de. 10-15 xortê me yî gelekî erebî jî zanîbûn, yanî weke zimanê vayê mentiqa me, me ew jî xistine kar de û te dît me çi name û rîsale dişiyandin bûa û no vir wilo bûye û wilo bûye, yanî ez naxwazim hemûyî keşif bikim. Me karekî gelekî mezin kir di wê fetreyê de û me di Seda Tişrînê de gelek kar kir, Cisrê Qereqozan de, di mesela şerê bi taybet yê ku ser Kobanê çêbûyî di wê wextî de me gelekî karekî mezin kir. Niha em tenê ne bes in heqîqeten jî. Ku hûn ke miletê Kurd ê li Ewropa pîr û mezin, zilam û zarok, zarokê xwe jî bielimînin ê ku kar bê wan e. Hûn bi me re kar nekin ji ber ku em dikevine merheleke gelek gelek giring de niha. Tira wê weda gelekî zehmet bî. Meyzêna em bêjin nebêjin cemaetê Colanî gelek di nav me de hene û gelek Ê vayê ereba ê di nav me de jî gelek em nabê hemû taban gelek jî qenc in jî wana bes gelek jî ê mirtibtê aliyê Colanî hene û taybet jî di nav emnil'am em nabê emnil'am em jê re dibêjin emn daxilî ya wana û esayîşa wana jî hene û li hêviya furseta xwe ne li hêviya fursetê ne ku Tiştek çê bibê ew jî cih de kar bên û niha xwe dikine hevalê me gelekî hûn e. Nama min ji îdara zatiyê re ye. Di nava xwe de çavê xwe vekin, paqij kin û bi taybet esayîşa. Û hûn karibin hemûka jî biguherin wê gelek gelek tiştekî pîroz bî di vê merhela werê de. Hûn ji tecriba xwe ya Minbicê û Cisrê Qereqozan û Sedat Şirînê fêr nebin, maneto muşkilek pirsgirêkeke gelek mezin heye. Maneto pirsgirêkeke mezinî herî mezin cem we heye. Divê hûn bil esas meyzêne quwatê hat û quwatê Qesedê û ewna tirs ji wanakî ji bin nînîne. Tolhildan tirs ji wa ji bin nînîne. Tirs Ji emnê daxilî ye. Asayîş û çend hêzê dî Tirkiyê jî hene heta ê trafîklayta jî. Di wir de tenê nuqat nuqat me xirab hene. Fe evna ez bi hêvî me vê namê hûn bigihên newana. Ê ku li vê derê hevalê îdarê ê ku hineka li wir nas dikin ê eyê ez ji di riya xwe de digihênim bes ji bo ku em bêhtir deng bigihênin em dextê bêhtir jî çêkin hûn jî vê nama hanakê bigihên. Ev ê di nav asayîşê de û di nav ê emn daxilî de yê di hundir û de wawna gelek ji wana kê girêdaniyê Colanî ne û girêdayîniyê Tirkan e û li hêviya firsetê ne. Û divê em ji vê nuqteyê gelekî gelekî hay jê hebin. Ez bi hêvî me hûn hemû bigihênin. Û ev bi zet werê secilandin û ji wa re werê bişiyandin ê ku û ez zanim ez çi dibêjim. Û ez zanim ez çi dibêjim û ew jî zanin ez çi dibêjim. Min di riya xwe de gihand. Hûn jî di riya xwe re bigihên. Û vina gelek nuqatî muhim e. Ya di dû e. Ji me tê xwestin em ê li ser Ewropa. Tu nikarî herî xwarî û tu şer bikê bi we re. Ji ber ku pêşiya me ye pêşiya me ye mecal tê de nîne. Alel eqel şerê xwe yê bi taybet bike. Bawer neke çi ji dijmin werê kitibandin di sefhatê we de an ser weşanê we werê gotin. Were vê derî bikeva sefhatê me yê Kurda de. Ez bi hêvî me tensîqek çê bibe di niqabêna sefhatê Kurda de jî û weşanê we hemûka jî ku wexta ew şer bi dest pê ket xîtaba me hemûka yek bî. Û kes neçê aliyekî di wextekî de me me dît wexta di sedê Tişrînê de û mesela xeteriya ser Kobanê hindek birayê ezîz derketin bi weşana û Moralê milet kirine sifir di wî wextî de. Taban min di wî wextî de vêca min hicûm wana kê kir. Careke tirke dibêjim ez hicûmî şexsiyata nakim nîhaiyen. Û şixulê min bi kesekî nîne. Û ev ê derdikevin kar jî dikin karê wa pîroz bî. Û ez dama wa bikim heta ji min werê jî ez ê sekinim bi wa re. Lakin wexta xerabûnek çê bibê wana ez neqda fikirê dikim. Û neqda şerê bi taybet û dijî wê disekinim bes. Ema ti meşakilê min ê ka şexsî bi şexsekî re nîhaiyen nîn. We ne dijî ne ti partiya me û ne ti tecemuata me û ne ti munezemata me û şixulê min jî pê bi wanakê nîne nîhaiyen. Bilaks her însanekî di ber vî welatê hanakê de bikê. Çi bêjî ez ê jê re bê her bijî. Bes ez bi hêvî me ku dest pê kir careke dîtir kê ev mamostayê me yê hêja dernekevin û tehlîlatê xwe yî xurenfûşarî nedin. Tehlîlatê xwe ji xwe re bihêle. Wella ez Merkez Dîrasat Stratîciyê me ji xwe re bihêle. Ez naxwazim tadî ser te jî bikim ew na. Di wê merhelê de ez dîrasat ji me re ne lazim in. Di merhela ku em ne di şer de bin û em sekinî bin wî wextî dîrasat ji me re. Dîrasatê xwe biqedimêne çilo tu bixwazî ew nakî. Kes ne dijî te ye. Rast xelet ev muşkila te ye. Milet dihukimênî ser te rast e wila xelet e wext dihukimênî. Bes di wextê şer de nabê tu werê tu nerîna bidî û tu dîrasata bidî. Di wextê şer de tê devê xwe girê û tê piştevaniya hêzê xwe kê û tê bê her bijî. Û li vê derê ne meqsûda şexsekî tenê nava ji me re nekitibênin ji ber ku hemû jî cihê rêz û îhtîramê ne. Hemû jî min got we cihê rêz û îhtîramê de nava nekitibênin. Ê nava bikitibênê wê ketin bê. Hemû cihê rêz û îhtîramê de ne. Di wextê ku ku em ne tengayiyê de û şer ser me nebê wewna kî çi derdikevê çi bêje şolên pê nîne nîhayî. Û heqê wî ye û mafê her însanekî ye ji xwe re dîrasata çêkê rast bê nerast bê ne şixulê min ev nake û ez teqîb ser dîrasatê kesekî nakim. Ez ê xwe diqedimênim eleqêm jê nîne. Bes wexta ku em di şer de bin nabê eye însan ji kîja alî ve derkevê neqda hêzê eskerî bikê wela wê xwe ji vir kişênin wela wê li vê derê kevin wela wê li vê derê niza çawa û Tirkiyê wê wilo li me kê û evê Tirkiyê wilo li me kê em ji te re dere qebûl nakin wî wextî. Wê şer kevêne qebêna me de ha me dev ji dijmin berdin û em ê şerê bi taybet vê cem hevdu re kin. Ez bi hêvî me em negihêne vê asta hana. Ez bi hêvî me eno em negihêne vê asta hana û em hemû bi biratî û bi rengekî kurdewarî em hemû jî li pişta hêzê xwe bisekinin. Ev daxwaziya min ji hemû kesî ye. Em bişkihin em bi hêzê xwe re ne. Em neşkihin jî em bi wa re ne, em bi ser kevin jî em bi wa re ne. Ne di xweşiyê de wela em hevalê wan e û di nexweşiyê de vêca em ê bine xincer ser wa jî na şer e. Heye tu bişkê li cih na, heye tu bi ser kevê li cih na, heye tu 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 dinyayê jî xirakê tu hemûyî jî bibê. Hemû tişt şer ev. Û ê ku Şikandinê de dijminatiya te bike ew xayînê miletê Kurd e. Yanî te cidît li cihekî xwedê neke teban ev tiştê hane. Cihekî de şikandinek çêbû eskerî. Xwe seh kirin cihekî çûne cihekî dîtir kê ez ên hene mûnekê dime we jî. Beriya du roja wexta Cemaetê Colanî ketine Swêda de. We nedît ehlê Swêda hemû bûne yek. Kesek ji wanekê derket ser weşane girî got em şikestin û gereka em çûbana bi şera re û gereka me wilo kiribana û stratîciya li hicerî xelat a û çênabê û ev tiştê hana. Di Ukranya de, di Ukranya de. Ê muraqebê dike teban bi şeklekî deqîq lê di meyzênê her roj kandin hene û her roj serkeftin bi hene. Min nedîtiye miletê Ukranya derketiye neqda Zeleniskî kiriye an neqda ceyşê xwe kiriye û gotiye stratîciya we xelet e û gereke me şerê Rûsa nekiribane an me wilo kiribane an xwe sehibandibane ji vê derê an li vê derê li wa xistibane bi sedan jî û hezaran jî ji wanakê têne kuştin. Hemû li pişta wanakê sekirinî sekinîne. Weke bi erebî dibêjin xalib ew mexlûb. Ev nuqta gelekî muhim e. Ji ber ku wê pirsgirêkeke gelek gelek mezin wê bi min re şexsiyên vêce çêbê wî wextî. Bi wî şexsî re ha. Di wextê şer de û di wextê giran de wî wextî ku çiqas çi min bikelifênê jî wana ez ê şerê te kim. Ez ê şerê te pîs jî kim. Careke dîtir kê hemû jî birayê min in. Hêviya min in wî wextî ku ew wext çêbibê em hemû bibine yek. Dûvre bila min ne yek bin. Dûvre min bila ne yek bin weke niha em ne yek in. Her yekê weşana xwe diveke reya xwe didê keze û na eleqê kesekî ji kesekî nîne. Bes di wextê ku şer çêbibe û ewna di wî wextî de divê em hemû yek bin xesbin me enserê xwe. Û ez ê ême cem we. Ez ê bi xwe ême cem wanekê hemû wa jî. Ez ê çima hemû weşana, mişkile cem ebeden nîne. Ez ê bi wan re jî sekinim û ez ê bê ez navekim ez hatime cem te îro em herdu biştexilin. Bes di wextê xweşiyê de û tiştek nebe tu şixulê min bi we nîne û ne partiya jî heye û ne bi munezemata jî heye û ne bi dîrasata jî heye û Xwedê we biwefqêne û eleqê min jê nîne ebeden nîhaîyen. Bes ku tiştekî xirab bê siyasiyen min heqê min e ku ez neqid bikim. Şexsî nebin ha wî wextî. Şexsî nebin ser xwe ebeden wî wextî de. Û bes eve nama min ji hemû kesî re û divê em hazir bin. Miletê me yê Kurd hemû bikevine xurfa Telegramê de. Bikevine xurfê birayê me yê dî Tirkiyeyê xurfa jî vekirine ha. Û hemû jî alîkariya hevdû bikin. Ez ne dibêjim me tenê na, ne şebeka me tenê ya ku dişixulê. Na, bikevine cem birayê me yê dî Tirkiyeyê de. Weşanê me yê Kurdî hemû sefhatê Kurda qewîn bikin hemû. Ji ber ku em ê mihtêcî hemû bin fetira werî. Û em hemû divê kar bikin weke hevdû. Ev ya muhim e. Û xeberek ji vir derket, ji wir derket, ji vî alî derket. Ne mişkile ye. Elmuhim tu xeberê bibê ya me sefha me vekiriye jê bibin, bibine xirûfê dî, bibine hemû cî. Me vekiriye bil esas ji bo ku em hemû ku bi hevdû re kar bikin û em derxin. Wexta xeberek ne rast bê em ê beyanê derxin pê re esenin û ev xebera hinekê ne rast e. Mesadirê me jî hene û ji xortê me gelek in û ê ku niha îlamiyên gelekî tewirîn û hemû mewcûd in tê de û kar dikin û karin biekidin ji xebera û bi we gelek wesaîl e. Û wexta me beyan derxist ev xebera ha derew e, ev tiştê hinekê derew e, hûn jî bi me re re'sen bibin û ji we xwe weşanê birayê me yê Dêrkê re jî bêjin bê bê bira ev xelet bû, ev derew derket. Ji bo şerê me hemû bibe yek. Xîtabê me, xîtabê me ke gotin û ew jî divê hemû nêzîkî hevdû bê. Em nikarin bibine yek xîtabatê me ji ber ku her yekê terîqeke wî û uslûbekî wî îştixaliyê muxtelif ji êdî Tirkiyeyê heye. Bes elel eqel xettil am xîtabê me divê yek bê. We dît wexta Ehmed Şera ket çiqas hevalê me xwediyê weşana, xwediyê sefhata wan ekê ketin xeletiyê de kewandin. Ez karim ji we re bêjim ê wehîd derket û digo Ebû Mihemedê Colanî erhabî ye û ti carî nabê tiştek jî û êdî digo em ê wefda çêkin, em ê mufawedata kin, em ê keza ê reşta elema sewra qundera ê niza çi kir tefên kir ji min. Ê xiste stoyê xwe de ê keza taban ne qesda min ser şexsiyata ye ebeden wele eyya însan bes ez bi şekil am hemûkî diştexelim. Geleka ji hevalê rêxistinê ê herî nêzîkî wênekê wa kewand. Dîsa xeletî bû ne mişkile ebeden ne xelata ku tu bikevê xeletiyê de bes xelata ku tu istimrar bikê di xeletiya xwe de. Û tu vegerayî bileks. Ku tu şaş nebê ti carî tu rast nabî. Û şaşîtî ebeden mişkile tê de nîne. Bes ya muhim ser şaşîtiya xwe nemînî. Carekî dî mewduekî gelekî muhim heye ez ê ji we re bêjim mewduê islahiya. Û me navê we kir islahî. Islahî ev ê di nav vê rêxistina ha de Siwa en zanibê wile nizanibê û ketiye karê Islahîtiyê de bê ku bi xwe zanibê. Ev vir nabê wela mît in, we nabê mirtebtê tirkan e. Bes em ê navê we kine islahî. Ê ku li mensiba digerê û dixwazê meselen mensibekî ji xwe re bibê. Ez li vê dirê behsa ser asta siyasiya dibêjim. Gelek jî. Ê ku gotinê Serok Abdullah Ocalan xelet fêm kirine. Ew navê wan kî islahî ne. Te fêm kir ji min. Û islahî diyar dikin. Niha diyar dikin derdikevin û keza û ê bi mufewedatê selam bi Tirka re û Tirkê heqê me dine me û em ê niza çawa ê ku zan dikê ino Tirk wê heqê Kurda dine wan e û dîmoqratiyetê dine wan e kî tira însanekî Eqlê wî nîne. Meseleke erebî heye çi dibê? Dibê Haddithil aqil bima la yuqal fe in seddeq fela aqle leh. Wele min sabi'il mustehîlate rojekê ji roja jî kes bifikirê eno tirk wê heqê kurda dine wan e. Li eno tirk bi xwe jî zanin heqê kurda yanî tinebûna wa ye û hezarê cara em şerh kiriye. Ez ê niha pirseke gelek gelek muhim ji we kim. Gotinê Mihemed Ocalan, taban Mihemed Ocalan ne însanekî siyasî ye û keza çû birayê xwe dît û hat û ji miletê Kurd re got, got wela serok gotiye çênabê General destê xwe bixe destê Ehmed Şera de. Çênabê General hûn çekê xwe deynin. Kurdê Rojava çênabê hûn çekê xwe deynin. Ev ê hana irhabî ye. Ev na dikevê bin xizmeta kê de? Hinek hana islahî derketin ev du roj sê roj e li we guhdar dikim dibê ev gotinê mîtan e ê Mihemed Ocalan. Wexta Mihemed Ocalan derkevê û bêjê destê xwe nexine destê Tirka de û çekê xwe nedeynin dibê li vê dirê mîtê Tirka ew na. An namê sexta ê ku mîtê Tirka derdixê ser navê Serok Abdullah Ocalan gelek jî û pê dileyîzê ew ê dikevine bin xizmeta Tirka de. Islahiyet çapal ez ê ji we re bêjim. Ê ku niha teyarek di nav pkk bi xwe de jî heye fikirê xwe guhertiye û ne ser fikirê serokatiyê ye. Ew nakê car dibê islahî. Û ev ê gelek jê heta bi dem partiyê re jî hene. Cemaetê Islahiye. Meyzêna cemaetê pkk ê rastî ê li Qindîlê qiyadatê wana leystik fêm kirine û leystika Islahiye jî fêm kirine ha. Heta leystika Islahiye jî fêm kirine. Hûn dibînin General, taban wî gelekî ji generalê dinyayê hemû kî jî mestir dibînim qeraleyan wexta derdikevê û bi rengekî wilo hêdî û bi edeb dibêje dibê wela heger em sîlahê xwe deynin ez bi xwe nikarim va leşgerê xwe qane bikim. Ev leşgerê min ne bi meaşa hatin ez ê bê meaşê wezê qut kim û û xilas Û wexta meaşê wan qut bibe herkê wê çên mala xwe rênê rûnê wê sîlahê xwe deynê. Ev ji bo fikrek eqaîdî hatine. Ti çilo vînakê qanekê ku sîlahê xwe deynê. Ev ancix kî jê re divê? Kerem kin. Serok Abdullah Ocalan berdin bila werê leşgerê xwe qane bike bê sîlah deynê. Û ew jî îhtîrameke gelek gelek mezin e ji Serok Abdullah Ocalan re. Ew jî îhtîrameke gelek gelek mezin ji Serok Abdullah Ocalan re dikin wilo. Yanî heta welew mît va gotina wana kê derdixin û ew serê 100% jî zanin bes mea zalik jî îhtîram ji serokê xwe re digirin ser esasê wê nakê kar dikin bê ku bikevina qonçala mîta de. Careke dîtir kê ez ê ji we re tiştekî bêjim, ev tiştê ku çêbû çar sala Serok Abdullah Ocalan ne muhamî wî diçû cemê ne kesekî tiştekî serê zanîbû te re ev karê ha me kir. Erê me kir. Ez û heval nexwe ê di vê hereka ha de. Û bi zanebûn û bi textît me kir. Û me tirk kirine herekê de. Û me şerê taybet serê çêkir. Û me hişt Serok Abdullah Ocalan derkevî. Û me ji ewla wê de jî got, me ewla wê jî got, hedefa me ev e, ev e, ev e. Taban ne ez tenê me ha. Wexta lazim bê wê derkevin. Ew hevalê giran wê derkevin wê bê rast e. Textîta birayê me Selaheddîn bû. Û em li gelê bûn û em hemû şahid in jî, ne hewce ez va tiştê wilo jî bêjim, bes hevalê me, me ev tiştê hanakî kir, islahî, ji bo hûn zanibin. Û me xwe jî tefêm kir, me tirk xistine herekê de. Û saeta em bixwazin jî em ê girin û saeta em bixwazin jî em ê vekin. Û şixulê vê meselê xilas, ji bo islahî zanibin. Û tehdîden di wextekî me xtiyar kir lazim bû di wî wextî de ez biteqênim û min teqand. Û heta min heval ne dem partî û ewna jî ê herî mezin me xistine herekê de bi xwe re bê ku zanibin. Û taban cihê şehnaziyê ez va tiştê wilo dibêjim. Cihê şanaziyê ez derdikevim ez dibêjim û ji xwe wasiq im û bi qewet im ez kurê bavê xwe me ez va gotinê hana dibêjim. Me Tirk xistine herekê de. û me Tirk şixulandin û me hişt serokê me derxin û xuya bikê çi heye û çi nîne jî û me hişt malbata wî jî herê cemê û me karê em dixwestin qonaxa em gihanê de xilas hate qepalt kirin. Femeselê ev islahiye hinakê diçin û tên niha û dixwazin wela tîfaqata çêkin û keza û demokratiyet û keza û ewna terevna hûn xwe ketine hevalê me ê hûn hevalê me bûn islahî tera hûn jî ketine kar de me we bi kar anî. Ji bo hûn zanibin. Û ji bîra nekin me hemû nas jî kir. Çi li başûr bê, çi li bakur bê û çi li rojava bê jî. Û vî feqîriya karî wî bû li gel hevalê wî yê. Hevalê xwe yê qehreman ê ku me tehdîd kir ji vê tiştê hana re. Û me isbat kir jî ji we re ino Serok Abdullah Ocalan însanekî abqerî ye. Însanekî wed'ê duwelî hemûkî fêm kiriye. Û tiştê ku tirka derdixist ji bo bixê bin mesleheta xwe de me jî ji xwe re bi kar tanî. Û heta ew tivingê ku çû şewitandin û ewna ewna bi zanebûneke gelek mezin bû. Xeter aleyh ne ez napirsim ez ji kesî natirsim. Hûn min nas nakin mana tu. Feji Islahiya re nama min a. Ev Reşîd Semawî derdikeve navî çi Semawî ye û Ramadan Kerîm û evê derewa dikin û keze û ewna û û serokê sibe derkeve û wê çê niza ku derê û niza çawa û ji xwe re kirina keze û alem Islahî hemû li dora wî ne û jê bawer dikin û ewna tera em bi xwe va jî bi kar tênin. Em bi xwe em bi kar jî tênin em genim tafê jine pêşiya wana kê ew nikilê xwe lê dixin. Ebdurrehîm Semawî erê. Fa karê va jî xilas bû. Karê vanakê jî xilas bû. Ji ber ku ev melefê hanakê xilas bû. Me got me vekiriye û em ê girin jî. Tiştê ku em dixwazin em gihane hedefa xwe. Û evê Tirkê jî hey ji xwe hebin gelekî. Ê bikevê karê islahiyê de û dev ji fikrê pkk berdê re tu jî diyar bûyî. Ji ber wilo wexta Serok namê Mihemed Ocalan re dişênê, ew bi zanebûneke gelek mezin dişênê. Her iştixaliyekî wî mana wê heye. Belkî ew feqîrê Mihemed Ocalan gelekî jê tênagihê ji ber ku ewna ne siyasetmedar e. Ez name digihane me. Wexta Omer Ocalan çû cemê û got serok ev gotiye û ev gotiye û ev gotiye ew name ji me re bû. Taban mixabin wela gelek cara jî ev çi fitreke jî min dixwest ez Omer Ocalan bibînim nasîb çênebû ala kullin. Û ez zanim Kurdê me Bakur gelekî wê vê namê gihêne wî jî. Û nêzîk inşallah zî wî bînim jî ku mecal û derfet bikevê tê de. Gelek jê weke min ji we re gotî hevalê vê rêxistina hane ketine karê islahiyê de û bawer kirine bi rastî jî ino em ê çekê xwe deynin û wê demokratî Tirkî wê bê dewleteke demokratî û Tirkî wê bê dewleteke Heqê Kurda û mafê Kurda dê wa wê tadîlê destûrî çêkê û û Tirkê hêlê şerwal li xwe kê û tarê medresa. Tu gelekî xeşîm î. Tu gelekî însanekî xeşîm î. Û serok bi xwe jî zanî ev tiştê henakê çênabî. Serok bi xwe jî zanê ev tiştê anakê çênabê bes serok ew jî ji xwe re bi tirka kar tênê. Ew jî wext kesibênê û zanê ino nîhayeta tirka heye hatiye. Teyv serokekî weke Abdullah Ocalan ku zanê ino tirk wê parçe bî û Îsraîl hatiye û împeryaliya alemî hatiye û wê hemû dinyayê qesimênê û çîkê wew nakê wê derkevê bêjê meselen weke Gotinê no kamê tirka re bin û em ê dewleta tirka kine yek. An derdikeve bi rîsale bi nama ji ber ku hûn fêm nakin ev şîfre ye. Wexta dibêje wela Tirkî wê parçe bê û keza û ewna û lazim e em hel bikê û lazim e ino em mafê miletê Kurd bidê wana. Ew nedibêje ino lazim e em hemû zanin mafê miletê Kurd heye û em hemû zanin heye ino heqê Kurda cem Tirka heye û em hemû vî tiştî zanin yanî. Bes ew rîsaleke dî digihênê. Rîsala dî Tirkê wecihê du waye. Çi dibêjê ta? Dibêjê ta ev welatê hanakê hemûyê parçe bin wê şer çêbin. Her cihekî ji wê nakê wê bê Xezzak. Bes ev name ne ji milet re ne. Bes islahî dimeşên ser milet lano milet fêm nake namê wî na, namê Serok Abdullah Ocalan. Islahî dikine bin karê xwe de ji bo ku ew ji xwe re mekasiba bibin. Mihemed Ocalan wexta derdikeve û dibêje di neqebêna xwe de şefehî karê bêhtir bêjî de serok. Kîtabî Eyye însan zilam bê kurê zilama bê bila derkevê û ji min re bêjê ino namê serok bê mîtê tirka û bê ku herine cem mekteba Erdogan şexsiyen derdikevin. Teyib ku tiştekî kîtabî dijî tirka û mîtê tirka derkevê wê hêlin ku derkevê. Ille ku namene muşeffir tê de hebin tirk bi xwe fêhm nekin. Mustehîl e ku namek derkeve, mustehîl e ku namek derkeve ku ne bi destê tirka bî. Ez behsa ên vîsantî. Bes wela ez çûme cem birayê xwe û em hinekî di nav ştexaliya de miştexilîn û min tiştin gotinin gotinê de me avêtin. Evna tirk nikarin pê bileyîzin. Û yekî feqîr wek Mihemed Ocalan însanekî feqîr e. Însanekî ne wilo siyasetmedar e. Wê werê çi bêjê? Wê hemû tiştê ku serok gotî bi rengekî besît wê ji wê bêjê. Fewexta derdikeve dibêjê ta çênabê Rojava destê xwe bixe destê Ehmed Şera de. Ma Ehmed Şera ne emîlê Tirka ye. Dikeve bin xizmeta Kurda de ev ne an dikeve bin xizmeta mîtê Tirka de. Islahî derdikevin dibê ne gotinê Mihemed Ocalan ê mîtan e. Ev islahî niha du roj sê roj vê vê digerînin ha ji bo hûn zanibin. Na serok ne gulo gotiye, serok gotiye lazim em sîlahê xwe deynin û lazim e em tirka re guftûgoyê bikin û tirk wê heqê me dine me û wê di berleman de û û ew ê me nasibastînin vê cetefên kir ji min. Serok wilo gotiye. Û Mihemed Ocalan ew gotinê mîtan e, mîta wî gotiye de wilo bêje. Me dikeve bin xizmeta ku nakeve bin xizmeta wa tirka de tiştê ku hûn dibêjin. Gotinê te islahî dikevine bin xizmeta mîta de. Dikevine bin xizmeta tirkî de. Û gotinê weke vînakê Semawî û Memawî û û Ramadan, Ramadan Kerîm û û ev sixteyê hanakê ku derdikevin û vîdeoya çê dikin û ji milet re dişên ev gotinê we dikevine bin xizmetê mîtê tirka de. Hûn ê mîtê tirka bawer dikin bes êdî heqîqî hûn hûn bawer nakin û hûn jê fêm jî nakin. Gelek leystok hene û leystokine gelek gelek mezin in ser miletê Kurd. Û divê em gelekî hejî hebin. Û yek jê min ji we re got leystoka esayîşa ya ku niha di rojava wanakê de çêdibê. Ew erebê ku hinek ji wanakê di nav me de welvir nabê hemû. Gelek ji wanakê kirêdiyayê Colanî ne. Û ev Quwa daxilî nav me de em in daxilî ne nizana vê wana kê çi ne yanî yê Rayk-Fiklaytin û çîkin û gelek tiştê hene yê parastinê ne yê cerîma ne yê tiştê wilo navê wana kê hene ew hemû jî paqijkirin ji wa re divê û paqijkirineke gelekî muhim. Taban hinek heval ne me jî hene ketine di layvê de niha. Û ez ê ji wana kê bi xwe re jî bêjim. Ew tiştê min carê ji we re digotin tiştên jê pêk nehatin. We pêk pêk neanî. Ne ku pêk nehatin. Çêbûn ew bi xwe hemû jî. Hûn zanin vî tiştê hane. Û ez însanekê ser vê layva hana kê bi sûretê xwe û bi navê xwe û bi navê aîla xwe û hemû tiştî ez îşkere dikim pêşiya alemê hemûyî. Ez ji kesekî natirsim. Benî beşer. Min herfa herf digihande we. Û roj bi roj min digihande we. Ewila wê nakê wexta min dît carna jî tecawû bûlo. Ne çîk bû hûn poşman dibûn serî. Hûn poşman dibûn ne ez poşman dibûm. Bes me heqê wê jî dida ji bo hûn zanibin. Û niha careke dî Tirkiyê. Ez ê niha tiştine cî jî bi erebî bêjim û dû vira di midiriya xwe de jê nêgihînin. Bes ez bi hêvî me her însanekî li min guhdar dibike va tişta xweşik bike serê xwe de û bila cem wî nakê nesekinin. Bigihêna. Bigihêna alîkî dî. Bigihêna milet. Bigihêna hevalê vê rêxistina hana. Divê em hemû bi hevdu re şerê islahiya bikin. Taban nav û nav ne cem min in, ne şexsê min tenê ya, ji bo hûn zanibin. Min ji we re got ez û gelek heval min re hene. Û nav cem wa hene. Û hemû tişt cem wa hene. Û wext li munasib de ku ez tine jî bûm ewna ew hazir in ku hemû tiştî derxin. Yanî ne ez tenê me, ji bo hûn zanibin. Ji ber wilo ez natirsim. Gelek dibê û tiştê wilo nebêje mana xetera ser te. Ê ne ez tenê me. Heta xeter bê ser min. Ew melef me vekir û ew melef em careke dî Tirkiyê jî digirin. Ê mesela serok û ew tiştê ku çêdibû. Û ez ê bêjim ew ji îro pê de şer şerê islahiye ye. Heqîqeten ez ji we re bêjim. Şer şerê me yê bi islahiya re bê. Ê ku dibê sîlahê xwe deynin, ê ku dibê çekê xwe deynin, ê ku dibê ka em ê Tîfaqiyata bi Tirkan re çêkirin û mîtê Tirkan re ê yek ji wan kê Ehmed Şer'a xwe dît. Ehmed Şer'a pê qebûl nayê kirin. Wezên ha bi erebî ji we re gelek tiştê gelekî muhim şîrove kim. Ji bo hûn bigihîne qenaetê beriya niha wexta min digot ew tera ev coy Mihemed Mihemed coy ev heyata xwe de jî çênabe. Lê nemeyzênin no Amerîka wê disadirênê û Brîtanya wê disadirênê. Tera Amerîka û Brîtanya henekê xwe pê dikin. Amerîka û Brîtanya jî ew jî henekê xwe pê dikin. Û hedefeke wa heye heta ku di hedê êne nihat Sûrî de vî mewduê hene. Heta ma nizanin ev na cîhadî bû û ev na fikir Tenzîm El Qaîde bû û wa wî xwedî kir esasen. Wa wî xwedî kir.